آزادی و بەروژیانەکە سەرخوا ئەم دەرباز بن جیهانێنە مڵەتی جیهانێ باوەریە خوا سەرکو نازیک ئەم تێرە دەرباز بن هەوارێ بە شاهەم حەسەن هەفسەرۆکاتیە پادە و بە پشتگیریە گەلێمە لە هەر دەرێ ji hemî pêk hatiye bû sedem ku hejandinekî mezin di dinyê diçe bî. Ev ya rastiyeke gerek em vêna bibîn. Na em pir ji xwe mubalaxa nekin lê em pir xwe biçûk jî nebîn. Wekû gelê Kurd şoreşa ku li Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye û berdewam dike duê astê de ye ku hêviyên mezin ji bo mirovatiyê bi giştî de akirî. Ev ya heqîqeteke rastiyeke. Lê di vê mijarê de jî kêm feemkirin û şaşfeemkirin hene. Car carna jî êriş hene. Xwestekê ku van serkeftinên dîrokiyê ku pêk tên bi berxwedana gelê me bêwate bikin yan jî kêmleş bikin. Evana nêzîkatiyên şaşin, nêzîkatiyên narastin. Ji bo vê em bi qonaqekî pir girîng û hesas li derbas in. Bi qeysî ku êrişên giran li ser me hene hemî hemûna me dikin armanc. Dixwazin me tune bikin li heman demê de jî bi tekoşîna xwe bi berxwedana xwe bi taybet ya xwe pêvajoya çend salê dawî derfetên pir mezin yê serkeftinekî dîrokî ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo giştî Kurdistanê derketî gortî. Esas ya ku êrişa wê tê kirin yani êriş li ser me tê kirin ev çawa Kurd wê garibin bi tena xwe, bi îrada xwe, bi hêza xwe ve qeyse serkeftin bi dest bixîn. Ev qeyse wê destkeftiyê wan hebe. A ku êrişî wê tê kirin ev mijar. Ji ber ku di eqlê dijminê me de